لە گوندەوارێ شامێ لە ناوچەیە غووتە ئاڕۆژهەلات هین چالەکڤانان ڕاگیهاندن و فڕۆکەیەن ڕێجیمێ باژارۆکێ زبدین بە 18 بەرمیلên teqîner topbaran kirin û di encamê de hejmarek mezin ji kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Herûsa hîn jê derê meydanî dane diyarkirin ku hêzên rejîmê rêzên xwe li derdora bajarokê zibdîn û eniya hitêtet li heriş kom dikin û metirsiyek heye ku komkujiyekê li wir pêk bînin. Hevdem li Rojavayê gundewarê Şamê li navçeya Keeb a li Qelemon pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û leşkerên rejîmê de qewimîn û hate diyarkirin ku Artêşa Azad piştî wan pevçûnan ew navçe bi tevahî kontrol kir. Herûsa nivîzgeha Qelemon a ragîhandinê dazanîn ku di pevçûnên li derdora bajarokê Flêta de neh leşker ji mîlîşeyên Hizballah û pênc ji hêzên rejîmê ji aliyê Artêşa Azad ve hatin kuştin. Di heman demê de hêzên rejîmê yên ku li gundê Lebwê yê Libnanî bi cih bûne bajarokê Flêta bi mûşekan armanc kirin. Li gundewarê Derayê ketîbeyên Artêşa Azad xalên hêzên rejîmê yên ku li bajarê Sanimên û Rêbenda Sînaiyê bi cih bûne bi topan û çekên giran armanc kirin û hate diyarkirin ku di encama wê topbaranê de 23 leşkerên rejîmê ku di nav wan de efser hebûn hatin kuştin. Herwiha hîn jê deran dane diyarkirin ku termên pêncî leşkerên rejîmê gihane nexweşxaneya Sanimên a leşkerî. Li aliyekî din li gundê Cediyê şer di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de dijwar dibe. Li Helebê li taxa Silêmaniyê teqîneke mezin li wir pêk hat û te encamên wê nehatin naskirin. Li aliyekî din çalekvanan ragîhandin ku li Eniyên Meyselûn û Humêdiyê şer di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de berdewam e. Di heman demê de li Rojhilatê gundewarê Helebê li gundê Başkûyî pevçûnên tund di navbera her du aliyan de qewimîn û di encamê de sê leşkerên rejîmê hatin kuştin.